Niha zê biçim Denîmark li cem hunermend Rêber Armanc. Kak Rêber dema te baş be. Dema te baş be. Kak Rêber di merasîmên bi xakspartina hunermend Bavê Selah li Efrînê çekdarên PYD'ê cenazeya wî revandin, piştre nehiştin ku heskerên wî ala Kurdistanê li ser cenazeya wî bilind bikin, ala Kurdistanê anîn xwarê daxistin. Her wiha gelek ciwan jî girtin. Tu vê yekê çawa dixwîne? Çima PYD'ê ev yek kir? Bi rastî mixabin, sed mixabin tiştê ku ev bûyera ku çêbûye ji li Efrînê ji ser cenaza hevalê me, dil û canê me Bavê Selah cihê cihê daxê ye, cihê mixabînê ye. Bi rastî hêvî û daxwaza Bavê Selah ku ala rengîn her her tim bilind bê, ku rojekê di bin ala rengîn de serbest û azad stranê xwe bilûrînê, dengê xwe yî dengê xwe yî çiyayê Efrînê. Ev hêvî daxwaza Bavê Selah bû ku di bin ala rengîn de kar û xebata xwe bike. Lê mixabin, mixabin ala rengîn îro qedexe ye li welatekî Kurdistanî, ev jî cihê daxê ye mixabin. Belê kak Rêber, yanî tirsa PYD'ê ji çi bû? Ji ber çi PYD'ê ala Kurdistanê anî xwarê? Bi rastî ev ala Kurdistanê yanî ne li Efrînê tenê tê xwarê û li gelek bajarên Kurdistanê li Rojavayê Kurdistanê ala rengîn qedexe dibe û şer li hemberê dibe û dadixin û tedî li gelek devera li Qamişlo jî li gelek devera ala rengîn daxistin û qedexe kirin. Ev jî cihê daxê ye ku ev deselatê ku ana li Rojavayê Kurdistanê yanî ev ala rengîn qedexe dike ev jî ne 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 hestekî kurdî ye ne karekî Kurdistanî ye. Ez ez yanî mixabin mixabin ev jî Ne ne gor daxwaza û hêviya ku hunermendê me yî mezin bi nav û deng Bavê Selah got xwest bi termê wî bi ala rengîn were pêçan û bi ala rengîn rabe, bi ala rengîn birêkeve, mixabin mixabin cihê daxê ye ev tişt. Belê kak Rêber, yanî di cenazeya bi xakispartina hunermendekî bi nav û deng, hunermendekî gelekî bi nav û deng bû yanî Bavê Selah. Di cenazeya bi xakspartina wî de ciwan hatine girtin ji aliyê PYD'ê ve. Ala Kurdistanê hatiye daxistin. Yanî ev tê çi wateyê? PYD gihaye çi astê? Wek bi ji te re da xuyakirin yanî evara evara şerê yanî şerê ala rengîn dikin ev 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 ji bo çi ye? Ji bo berjewendiyên xwe yî partiyê, ji bo berjewendiyên xwe yî hizbiyê ango Ev wilo jê tê xwastin, wilo wilo jê tê xwastin gi gi ala rengîn nemînê. Belê. Wek berê berê yanî tiştê ku ana dikir rejîma Be'es nedikir serê me Kurda bi rastî yanî em Newroza xwe de me Newroz gelek dikirin bi dizî hema dîsa me ala rengîn hil da yanî. Evana aniha nahêlin ti ala rengîn ne di Newroza de ne di ne di her di her bûyerekê de ti ala rengîn radê rakê. Mixabin ev çê daxeyê yanî ev awa xuya yê çi dikin yanî ew çi karî dikin çi yanî xelkê digirin û berpirsyarê partiya digirin wana gelek berpirsyar hene li Efrînê weke Evdixal Apo evana di zîndanê de ne li hepsa reş hepsa reş yanî yanî evana navê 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 hepsa reş tenê kafî ye bes e ku yek zanibe çi karî dikin mixabin. Belê kak Rêber tu wekû kesekî nêzîkî hunermend Bavê Selah bû. Tu dikarî ji me re behs bike Bavê Selah çi pêşkêşî hunera kurdî kir? Bavê Selah stûnek ji stûna ji ji hunera kurdî. Çiyayekî çiyayê çiyayê Kurdaxê çiyayê Efrînê. Bavê Selah dengê xwe bera kir li çar perçî Kurdistanê. Bavê Selah hêzeke hunerî bi xort gelek xort bû. Mixabin kenzekî pir dewlemend bû Bavê Selah. Bavê Selah deryak mezin ji hunerê bû. Mixabin, sed mixabin, heyf û mixabin hunermendê me wilo li ber destê me diçin. Em hunermerdê xwe em naparêzin, em hunermendê xwe em nayênin cihê bilindiyê ku karibin her tiştî pêşkêş kê. Bavê Selah gelek tengasî dî ji alê ewlekariya de, ji alê rejîma Sûriyê de, ji alê heta desthilatiyê niha gund meydanê ji wan de jî gelek gelek tengasî dîtin. Bavê Selah ez nas dikim di sala 1985 de Bavê Selah. Dema ku derbas bû koma Armanc. Belê. Bavê Selah hêzeke xurt da koma Armanc di warê folklorî, di warê hunerî de. Bavê Selah nayê ji bîr kirin. Belê. Bavê Selah wê her bimînê aleke ji alên Kurdistanê wê her bilind bê, wê her di dilê me de bimînê, wê her di heşê wêjeyê zaroka de bimînê. Di pêşerojê de Bavê Selah wê bibe mûmek stêrkek li ser ezmanê Kurdistanê. Belê hunermend Rêber Armanc ji Denîmark tu li gel me bû gelekî spas.